Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Qutabiyan babetê me babetê qewaidê ye, edewatul îstîfham. Amrazên pirsyarkirinê. Pênasa amrazên pirsyarkirinê çi ye? Edewatul îstîfham, kelîmatun tustexdemu li xeradî talabil fehmî an emrîn mueyyen. Hindek peyvin dêne bi kar înanê, merema wan peyvan ew e, pirsyarkirine derbareyî tiştekî diyarkirî. Amrazên pirsyarkirinê dibin du cur, edewatul îstîfham dibin herf dibin isim. Huruful îstîfham pîtên pirsyarkirinê û navên pirsyarkirinê esmaul îstîfham. Pîtên pirsyarkirinê bi tenê du ne. Me hey hel û me hey hemze. Hel manayê bi kurdî yanî erê. Herf û îstîfhamîn, herfa pirsyarkirinê ye, la mehele leha min el îrab, çi îrab bo nînin, yanî nabit mubteda yan xeber. Çi îrab bo nînin. Yekûnul cewabu anhu bi ne'em ew la, her dem bersiva helê çawa ne, bi ne'emê ye yan bi layê ye, belê bi nexêrê ye. Bo nimûne wekî hel qere'te derse, erê te ders xwandiye? Tu dibêjî belê yan nexêr, ne'em yan la. Ya duwê el hemze me hey hemze. Şiklê wisa ne, hemze. Herfa îstîfhamê ye, ew ê ji çi î'rab bo nînin la mehelle la min el î'rab. Eqera'te, te xwandiye, e musafirun ente, tu misafirê li vêrê, tu misafirê em baqî hûna yan jî tu li vêrê. Me hey esmaul îstîfham, navên pirsyarkirinê. Navên pirsyarkirinê neh in. Navên pirsyarkirinê neh in, her yekê mena xwe hey û li wî zarî jik muhîm in mena wan a tên. Ma bo çi tiştî têt? Xeyr aqil, bo xeyr aqilî têt. Mena wê çi ye? Yanî çî. Bi kurdî mena wê çî. Ma ismuke. Navê te çi ye? Bîme ketebte. Te bi çî nivîsiye? Ya duê men. Mena wê kurdî yanî kî yan kê. Lê li aqil, bo aqilî têt. Men zareke. Kê seredana te kiriye? Ya siyê eyn e. Mena wê çi ye el mekan? Pirsyarkirina derbarey cihî yanî kurdî yanî li kî ve. Eyne weda'te qelemuke, qelemê xwe te deyna kî ve. Ya çarê meta bo çi têt ez zeman, bo demî têt. Yanî kengî. Kurdî yanî kengî. Meta eqla'etî taire, kengî teyare dê birêkevet. Ya pêncê kem. Mena wê çi ye? Yanî çend, bo ededî têt, bo jimarê têt yanî çend. Kem sefhetan qerate, çend laper te xwendîne, bi kem dînarîn îştereyte hadal kitab, bi çend dînara te fertoke kiriye. Ya şeşê keyfe, kurdî mena wê çawa? El hal, bo halî te çawa nî? Keyfe haluke, halê te çawa ye? Ya heftê mada, mada bo çi têt? Bo xêr aqilî têt, yanî çi? Bo nimûne wekî mada iştereyte, te çi kiriye? Û mada çawa ne murekkeb e, yanî ji du peyva pêkê têt. Hê murekkeb bûn mîn ma el îstîfhamîye ji mayê pêkê têt ma pirsyarkirinê û mîn ismil mewsûl za û ji mayê pêkê têt û zayê ma za. Mehê ya heştê lîmaza. Lîmaza çi ye yanî kurdî menayê bo çî? Pirsyarkirina derbareyî sebebî, ez sual anî sebeb, murekebe ew ji murekebe. Ji çi pêkê têt murekebûn mîn lam, ji lamê têt lam herfa te'lîlê û cerrê ye û ji madayê pêkê têt bit lîmada. Lîmada la te'tî lî ziyaretîna, lî ziyaretîna. Bo çi tu ne seredana me nakê. Ya nehê eyû, eyû bo çi têt aqil û xeyr aqil e. Bo aqilî têt û bo xeyr aqilî jî têt. Û çawa ne mu'reb e. Mu'reb çi ye? Yanî hereka dumahîkê bit refe, bit nasib, bit cer. Bit refe yanî bi dumahîka wê bit zemme. Bit nasib yanî dumahîka wê bit fethe. Bit cer yanî dumahîka wê kesre. Hê evel vêrê kesreka di bin şeddê ve ye. Em vêrê mulahaza me hey têbînî gelek cara pirsyar wîzarî di dev têbînî anê muhîm e. Cemî edawatil îstîfhamê mebnî ye. Hemî edatê di îstîfhamê yê di pirsyarkirinê mebnî ne. Mebnî çi ye? Yanî hereka dûmayika kelîmê nadiguhorînê her her wekî xwe wekî men hê hereka her her dûmayika wê sikûn e çi cara sikûn e bedil nabit. Eyne dûmayika wê her her fethe ye tu çi cara nabêje eynî an eynû her her fethe ye eyne yan keyf e her her dûmayika wê fethe ye yê dî jî eynî wisa. Bes êk tenê mu'reb e. Ew jî kişke eyû. Eyû mu'reb e. Hê me li vê rêjika gotî eyû mu'reb e, li vê rêje em dibêjin eyû çi ye? Mu'reb e. Yanî hereka dûmayika bedle dibit. Bit zemme, sakit bit merfû, bit mensûb. Bit mecrûr, bit damme û fethe û kesre. Tu hê bit eyyu, bit eye, bit eyî, evek wisa bit eyî, kesre dikevit bin ve.